Çend êrişên ezmanî li bajêr xistin û balafirên helîkopter roket avêtin cihên çekdarên Daiş. Di demekê de xelkê sivîl, grûpên jin û mêr û zarokan ber bi aliyê hêzên Iraqî ve direvin li derveyî Mûsilê. Lê bi hezaran hîn dorpêçkirî ne li navçeyên bin destê Daiş. Gelek sivîl birîndar dibin û rastî şerê di navbera hêzên Iraqî û çekdarên Daiş de tên û yên mayî bê av û xwarin di rewşeke xirab de dijîn. Xelk ji birsîbûnê dimirin, tiştek nemaye. Av nîne, xelk tîye û ji bîrên tijî nexweşî vedixwin, zarok û jin giyayî dixwin. Bajarokê Hemam li Elîl yek ji wan navçeyan e ku rastî şerekî mezin bû. Ew navçeyên ku wêranî li her cadeyekê tê dîtin. Zarok li ser kavilan dilîzin û mezin hewl didin ji cihên dorpêçkirî birevin. Lê rev ji wan navçeyan ne hêsan e. Em kontrolkirî bûn, eger kesek bimeşiyaba da DAIŞek li dû wî baya. Derfet nebû birevî. Heta em reviyaban, malbat li dû te hebû. Eger tu biçî, DAIŞ de zarokê te bikujin. Çekdarên DAIŞ bi çekên biçûk û gulebarana nerasterast êrîş dikin li derdora Mûsilê, lê ew rastî hêzên Iraqî dibin, li gor peyvdarê Operasyona Navnetewî ya Dijî DAIŞ, John Doran. What ISIS is finding is that. DAIŞ di van êrişên xwe de rastî şanên bilind ên hêzên ewlekariya Iraqî tê. Hêzên ewlekariyê li derdora bajêrê kemereke ava kirine ku zor e bête şikandin. Koalîsyon jî êrişên esmanî pêk tîne. Doran dibêje DAIŞ ne tenê êrişî hêzên leşkerî dike, ew sivîlan jî ji xwe re dike armanc. ISIS continues firing their rockets. DAIŞ bi awayekî berdewam roket û hawenan bê ciyawazî tavêjin navçeyên sivîl û têkbirina çekdarên wan li meydanên şer ne tenê hêzên Iraqî diparêze, belê her wiha xelkê sivîl jî. Her çendî komandarên şer dibêjin dê DAIŞ nêzîk têk biçe, lê rewşa sivîlên Mûsilê roj bi roj xirabtir dibe.